Slav hevalno evar baş hun bixêr hatin. Hevalê Saîd tu ji bixêr hatî. Gelek spas mamoste tu herhalî. Çavê başîn. Spas dikim kim çavanım. Ez jî başim spas dikim. Hemîşe vamedenim. Dersekî xweş û taybet. Malata ve em dikarin gelo dengê ev kêm bikin YouTube ji bo olan nede. Belî. Ev bişkoka YouTube'u tu bigirîm be. Ew jî dibe. Evet, spas. Îcar çêbû. Dema ku deng li vê derê ve bi vê derê olan de ji ber wê. Hevala hûn dicare bixêr hatin. Em dîsa bi derseke nû bi hev rane, bi dersên Kurdî yên zindî hevalno. Wekî çend roj berê jî em ser hev dibêjin, ez niha jî bibêjim. Hevalno em her hefte rojên çarşem û şemê, şemî û yekşemê saat 8 êvarê li gorî dema Amedê em dersên zindî didin hevalno. Hevalên ku nû hatine hûn dikarin îro şûn de me bişopînin. Ji bilî vê yekê hevalno ji kerema xwe hûn jî weşanê wisa li derdora xwe bela bikin ji bo haya hevalên din jî hebe. Vê navberê de ez ê wisa piçekî biaxivim hûn jî li derdora xwe bela bikin ji bo hevalên din jî tev li dersan bibin. Hevala em duh li ser mijareke cuda sekinî bûn. Em li ser mijara lêkerên jîn hatin û werînê sekinîn. Bi rastî ev her sê lêker pir dihatin tev li hev kirin ya jî nedihatin zanîn. Bi rastî em jiyana rojane de em bi kar tînin. Lê ev lêkera jînê bi taybetî pirsgirêk têde hebû, pirsgirêk çawa têde hebû. Kesên ku nû hînê xwendin û nivîsîna Kurdî dibin, hevalno çi dikin mesela lêkera jînê bi awayê hevedudanê wekî jiyankirinê bi kar tînin. Mesela çi dibêjin? Ez jiyan dikim, tu jiyan dikî, ew jiyan dike. Ev awa bi rastî awayekî nayê pejirandin û awayekî çêkiriye hevalno. Yani di demên berê de tiştekî wisa nedihat gotin. Hûn jî dikarin ji mezinê xwe ji kalûpîrên xwe bipirsin. Ew jî dibêjin ez dijîm, tu dijî, ew dijî. Hûn dikarin hevalno vîdya vê paşê temaşe bikin. Em niha werin ser mijara xwe ya esasî. Hevalno em ê îro çi bikin? Em ê îro li ser dema niha, dema fire, êrînî û neyînî û em ê lê binherin ka rayeka lêkeran ya dema niha çawa tê bidestxistin, em ê ser bisekinin. Hevalno wekî me sernivîsa xwe de ji me nivîsiye û wekî min got dema niha, dema fire, êrînî neyînî bidestxistina rayeka lêkeran a dema niha em ê li ser wê bisekinin. Hevalno niha em dibêjin dema niha bi rastî demeke pir hêsan e. Yani karê ku a niha em têda dikin dema niha ye. Hevalê Saîd dema niha wekî din em çawa dikarin şîrove bikin? Mesela em çawa dikarin pênase bikin dema niha? Dema ku niha em têda dijîn. Belê dema ku em niha têda dijîn ne wisa? A niha em çi dikin? Em dersê dibînin, em waneyê dibînin a ev deme hevalno. Ev dem demeke bi rastî pir hêsan e. Lê tiştê ku em dixwazin bibêjin çi ye? Ev dem çawa pêk tî. Mesela em lêkeran bikartînin, lêkerên hevedanê bikartînin, lêkerên pêkhatî bikartînin, lêkerên gerguhêz û lêkerên negerguhêz bikartînin. Kesên ku nû hînê ziman dibin, bi rastî nizanin van bikar bînin. Em dixwazin vê çareser bikin. Ji ber vê yekî em ê hinekî berfireh ser bisekinin. Ez hevî dikim hûn jî heta dawiya wisa sebir bikin û li cem xwe not bigin hevalno. Yani anha cihê xwe divê hûn xweş bikin, temam hevalno. Yani divê hemû konsantrasyona ve li ser dersê be ji bo hûn bikarin feydeyê jê bistînin. Ji ber ku ders hevalno wane ye, em bêjin ne tiştekî wekî belgefîlmê ye mirov ji xwe re wê temaşe bike. Yani wisa ne çaya xwe em bibêjin bînin cem xwe, ava xwe, qehweya xwe her wekî din û pênûs û lênûska xwe jî hildin cem xwe û wisa em dewam bikin. Baş hevalno em vê derê dest pê bikin. Hevalê Ahmet pirsîbû hevalno şîroveyeka xwe de bes kir got mamoste ev lêkera bikaranînê em çawa dikarin sê deman da bikarbînin. Na ez bêjim hevalê Ahmet tabii hevalên de jî merak dikin. Ev giring e ji ber wê hevalno ji bo her kesî derbastar e. Na lêkera me li vê derê hevalên ku nizanin lêker çi ye? Hevalê Saîd lêker çi ye lêker?
Leker Türkiye fiile. leker fiil eylem hevalno. Leciye ku karek, xebatek, em bejin buyerek hebe, leve dere leker hem lekere bikartinin. Leve dere hevalno lekere me bikar anine. Demek em vaki leker binvisin, em bivi ay dinvisin. Ev lekere, dıkhal danya seref, bikar anin. Ev naha vaki lekere, tamam hevalno. Emen ha dema naha da bikar binin. Jbo demendin ez îro sernasekinim ji ber ku mijara me îro dema niha û dema fireh e. Em ê demendin de jî van lêkeran pir bikarbînin. Min îro tenê xas wekî numune ez nîşan bidim. Evan dema ku em wekî lêker dema niha da bikardînin em ça dibêjin? Em dibêjin ez bikardînim. Tapê nûsama. Mesela ez bikardînim. Tu bikardînî. Ew bikardîne. Em bikardînin. Hûn bikardînin. Ew bikardînin. Lê ez çi bikardînim hevalan divir de bireser heye, bireser ve şartiye. Yani min navê bireser vê derê de nenivîsiye. Çima min nenivîsiye? Vê derê hem cihtine hem jî vê gavê hewce nake. Mesela ez çi bikardînim? Hevalê Saîd Murad kare çi bikarbîne? Mesela Xebatê dikar bikarbîne. Bele. Çonek bikarbîne. Bele, mirov dikare xebatê bikarbîne. Em bêjin wekî din meresera mirov Erebî bikardîne, ne? Em bêjin doktorek bi rastî jî ew em bêjin amûrên bijîşkiyê baş bikardînin. Hinek hene ne? Mesela hemşîre derziyê baş bikardîne. Hinek hemşîre hene bi rastî jî nizanim belki hatibe serê we jî mirov diçene xweşxaneyê gava xwînê ji mirov hildidin hin hemşîre nizanin. Em bêjin damarê milê mirov nabînin. Lê hinek hene derziyê baş bikardînin. Destan sevikin dibêjin. Ew destê sivike dibêje de eslê xwe de çi ye? Ew derzî bikar baş bikardînin. Ew bikaranîn ev e hevalno. Ez derziyê bikardînim. Tu derziyê bikardînî. Ew derziyê li vê derê bireser me derziyê em bêjin hevalno. Tamam ve şartiye. Em bireserê ça peyda dikin em pirsa çi ji kirdeyê dikin. Mesela ew ez çi bikardînim? Tu çi bikardînî? Ez derziyê bikardînim. Vî ew em dikarin bireserê derxin holê. Evalo niha me got bikaranîn lê awê vê lêkerê awayekî cuda jî heye. Bikarînan jî jê re dibêjin. Bikarînan. Lê awa yekemîn ez pêşî vê bibêjim em lê binêrin. Evalo li gorê vê yekê yani li gorê anînê em rayeka vê dema niha em dikarin bi dest bixin lê qertefa dema niha vê derê de xuya nake. Ji ber vê yekê divê em awayê wê resen bikarbînin. Awayê wê resen çaye wê çaxê em ê çi bikin? Em ê ayê jê bibin yani lêkera me bikarînan e. Bikar heta ji binî ve divê em jê bibin. Lêkera me îcar bû bikarînan. Em çima dibêjin bikarînan ji bo em bikarin rayeka lêkera bikaranînê ya dema niha bi dest bixin evana. Yani bi vî awayî de em nikarin. Ez bikardînim. Evana lêkerên hevedidanê de em çi esas digirin? Em rayekê ça bi dest dixin em lêkera dawî esas digirin. Lêkera bingehîn. Lêkera bingehîn anîn bûne wisa. Mesela ez bikardînim, tu bikardînî. Lê em divir de nikarin rayekê qertefa dema niha peyda bikin. Yani niha em ser dema niha sekinin dema niha çapêk tê divê em wê ew bikin. Pêşî ez li vê derê binivîsim hevalno. Dema niha em ça bikardînin pişre em ê yek bi yek li ser bisekinin. Ev bi rastî girîng e. Hevalno em dema niha ça ava dikin. Tamam em vî awayî ava dikin. Qertefa dema niha di rayeka lêkerê rayeka lêkerê ya
dema niha û piştre jî cînavka kesandinê tê. Cînavka kesandinê. Hevana hake hûn nizanin cînavka kesandinê çi ye? Hûn dikarin paşê kanalê da lê binêrin temaşa bikin. Lê min her dîsa ez ê ji we re bibêjim. Hevana bikir tahî ev dem çawa tê avakirin ez ji we re bibêjim. Qertefa dema niha di piştre em zêdek dayînin vê derê. Zêdek. Evvel zêdek çi ye? Zedek. Belê zêdek. Artı. Belê zêdek artıye hevana zêdek artıye. Zêdek em ça dinivîsin. Tamam hevana artıyek danê vê derê ev ne tê ev artı tamam ev zêdek e. Zêdek jî em vê awayî dinivîsin. Ez vê derê evek dayînim. Zêdek. Zêdek hevana zêdek. Ew keya dawiyê ne hilmiye em wisa dibêjin zêdek. Zêdek navek kevanekê de binivîsim artı. Zêdek. Belê hevana me çi got? Dema niha ça tê avakirin lê qertefa dema niha di heta ez vê wisa navberekê ji bidimê ji bo baştir xuya bike. Qertefa dema niha di zêdek rayeka lêkeriya dema niha dîsa zêdek piştre jî cînavka kesandinê tê hevalin. Dema niha bikir tahî bi vê awayî ava dibe. Yani van her sê hêmanan em ji bîr nekin. Dema niha ça ava dibe hevalin gava ku em bêjin kesek ji we bipirse em ê çi bibêjin? Hûn jî dikarin dicare bikin ji bo em bêjin hûn jî hîn bibin. Em ê bibêjin dema niha bi qertefa dema niha di binêrin di piştre rayeka lêkeriya dema niha piştre jî cînavka kesandinê. Ev dem bi vê awayî ava dibe. Îcar em warin ser vê lêkera anîn û înanê. Hevala ev awayê anînê ye. Îcar em bi vê awayî nikarin rayeka lêkerê bi dest bixin ya bi kar anînê. Ev niha bi kar înan e me gava din got bi kar anîn. Ev awa em nikarin rayeka wê bi dest bixin. Wê çaxê em ê çi bikin? Em ê vê jê bibin yên dawî. Em ê lêkera xwe biguherînin. Ji bo em bikarin rayeka vê lêkerê bi dest bixin. Na gelek mamoste çi dikin lêkerên xwarû hildidin dest bibin. Em bi vê awayî rayeka lêkerê bi dest dixin. Lê em bêjin lêkerên hevedudanî hene, em bêjin lêkerên pêkhatî hene. Xwendekar mesela merak dikin dibêjin rayeka van lêkeran ça tê bi dest xistin. Ji ber vê ez ji we re dibêjim hevala em bi vê awayî bi dest dixin. Mesela ev lêker me lêkerekê hevedudanî ye. Ji sê hêmana pêkhatiye bikar înan. Îcar lêker me bû bikar înan. Mesela ez bikar divê em bibêjin diînim. Binêrin ez bikar dînim bû ez bikar diînim. Lêker ya rastî ev e. Yani divê em vê awayî bikar bînin. Lê nivîsê de jî ez bikar dînim jî tê gotin. Ji ber ku anîn û înan her du jî karîgerin, aktifin, nivîsanda tên bikaranîn. Her du jî rastin lê ji bo em dema niha em saz bikin, ji bo em rayeka vê lêkera em bêjin anînê yan jî înanê bi dest bixin, em înanê bikar tînin. Înan. Lêkera me înan e. Bikar înan. Tu bikar diînî. Ew bikar diîne. Em bikar diînin. Hûn bikar diînin. Ew bikar diînin. Hemen ev hema bu kirtaya ji we re bibêjim. Ev dem me got deman heye û em ê niha vê parçe bikin. Me gava din got ev dem ça tê avakirin. Qertefa dema niha di piştre rayeka lêkerê ya dema niha piştre jî cînavka kesandinê em lê binêrin. Binêrin hevalin. Li vê derê ez bikar diînim. Binêrin di li vê derê qertefa dema niha. Piştre em hatin dawiyê cînavka kesandinê. Cînavka kesandinê yek jimar ji ber ku. Mesela ez bibêjim î, e, in cînavkên kesandinê ev dibe pirjmer. Lê
Ez niha cînavkekî tenê bikartînim, ez dibêjim cînavka kesandinê. Binêre niha ez bikar diînim. Navberê de çima? İn ma ne? İn rayeka lêkerê ya înanê ya deman haye. İn. Tamam. Ev îna vê derê rayeka lêkera înanê ya deman haye. Em rayeka lêkeran bi vî awayî bi dest xine. Tamam. Mesela tu bikar diînî. Di kartefa demana ha pişta tu bikar diîn. Tu bikar diînî. İ li vê derê cînavke kesandinê. İn jî rayeka lêkerê ya demana ha. Rayeka lêkerê ya înanê ya demana ha. Ew bikar diîne di kartefa demana ha. İn me got çi? Rayeka lekere demana ha. Rayeka lêkerê ya demana ha. E jî hevalo kesê sêyem kartefa kesandinê digire e. Ew bikar diîne. Binêrin sê hêman. Em bikar diînin, em bikar. Lê piraniya Kurmanca nabêjin ez bikar diînim. Alî başûr dibêjin û xweşî dibêjin ya raşî ev formê hevama. Heta ji destê wetê em vê formê bikar bînin. Yani ev forma deforme bûyî em bikar neynin. Yani ez dînim ne, ez diînim. Lê piraniya Kurmanca vê forma rast mixabin bikar neynin. Deforme bîye. Em bikar diînin di evvel sayın me got çiye? Kartefa demana ha. Di kartefa deman ha in Cînavka kesene. Cînavka kesandinê yan jî kartefa cînavkên kesandinê. İn jî li vê derê rayeka lêkerê ya înanê ya demana ha. Evvel ev jî bi heman awayî qet nayê guhertin. Di kartefa demana ha in cînavka kesandinê. İn jî rayeka lêkerê. Li vê derê jî heman awayî di, in û im. Binêr sê hêman me parçe kir. Li vê derê jî me got sê hêman. Ev yani ev qayîde qet nayê guhertin wisa devam dike. Em devam dikin evvel ji bo vê awayî heke pirsên we hebin hûn dikarin pirs bikin. Ez derbasê vê bibim. Hevan ev lêker heman lêkerekê hevedudanî ez vê jî ji we re bibêjim. Hevedudanî. Ez li vê derê binivîsim hevedudanî. Hevedudanî yani wekî dibêjin birleşik. Tamam yani lekere hevedudanî birleşik fiil. Lekere hevedudanî birleşik fiil. Men numûneyekê xwe ya lekere hevedudanî da birleşik fiil. İja em lekerên gerguhêz em lê binêrin. Birin hevalin lekere me li vê derê birin e. Mesela ez dibim, tu dibî, ew dibe, em dibin, hûn dibin, ew dibin. Li vê derê hevalin dîsa bireserek veşartiye. Lekera me lekereka xwerû ye. Lekerên xwerû em bibêjin. Xwerû çi ye? Xwerû sade. Xwerû sade ye hevalin. Sade. Yani sade zamir. Sade zamir. Yani türememiş. Hiçbir şekilde ek almamış. Tamam. Başka unsurlardan oluşmamış em bibêjin. Bir tane yani sade. Şu sade ji hevalin peyvekê Kurdî ye. Yani sade û xwerû her dijî peyvên Kurdî ne. Hemwatan e. Lê Tirkî de tê bikaranî. Kurd me ji ber ku Türk bikartînin wisa dest şê berdidin. Sade ji bi Kurdî ye, xwerû jî hevalin. Xwerû yani orijinal. Yani resen. Kurdî de hinek navê din jî hene hemwate. Resen jî dibêjin ne. Lekera xwerû yan jî lekera sade hûn her du navan jî dikarin pir rehet bikarbînin. Ji ber ku ev sade derbasê Tirkî bîye hûn dibêjin qey bi Tirkiye lê bi Kurdî ye. Hevalin em rayeka vê rayeka lêkerê ya deman ha em bi dest bixin. Yan jî ev dem çi hatiye vekirin em lê binêrin. Mamoste beriye de çek bipirsim. Kepî binî bipirsa ama hevalê bî bipirsa. Du dengê dengdêr têne berhev. Diînin. Tipa kelejandinê hewcenî ne li wir? Na tipa kelejandinê hewce nake. Mesela hûn nivîsên Wexfa Mezopotamya jî yên Enstitûyê jî yani ez diînim li vê derê tipa kelejandinê nakeve navberê. Ve çaxeyê bi çi bibe? Ê bibêje ez diînim. Ez diînim. An dihînim. Dihînim. Leker berê hanîn bûye. Yani hanîn. Piştî hey ketiye
nava deme da inanmaya, aninmaya. Yani leker ama aslı koda hanine az dehinin bu yerdivey. Leysa ketiye nahavsa vi avay bikartinen. Ev rast yani divey tipa kelejandın navbera van her duyanda hep ya le naha tine ketiye. Na bejin az dehinim. De bejin az dehinim. Yani az dehinim de bejin. Evano Amar ser lekere birine, megot lekere ki gerguheze u braser helde. Mesela gavak am dibin az dibim, tu dibi, ev dibe, az çi dibim mesela. Ve derem pers bikin, persej kirde bikin. Mesela ti ke dibi, am bejin az filan kese dibim. Ama bejin az zozan dibim, az serhadi dibim, az reşadi dibim. Ve avay, ve deri disa braser ama ve şartiye, tamam. Ve deri braser ve şartiye, az dibim. Mesela az arabe dibim. Spirtuk eki dibim. Braser navbera verda ve şartiye. Tamam, braser ama ve şartiye. Jibeko citine min ve deri ne kariyaz bunu bisim. Az dibim. Hemen o dı kartafa demanaha disa cinavka kesandını berdestine çima tene bema beji rayeka lekera birine ya demanaha. Hatta znavak yabana kelime deri bilmiyorum. Tene be. Be çiye rayeka lekera birine ya demanaha ya. Mesela tu dibi, d kartafa demanha i cinavka kesandını bel ve deri disa rayeka lekeri. Mesela ev dibe, d rayeka d kartafa demanha cinavka kesandını ve deri ev dibe hevalım. Jibo kese seyem ek jmar cinavka kesandını eti. Ev dibe hekel leker be nedendere ki bikadı. Mesela em dibin disa hemen alayım. Evet Said, tutkarı ve cümle beji mesela em dibin d kartafa damanaha beli en cinavka kesana asiye beli d rayeka lekere damanaha beli. Evji be aman avay hevanı em hun ev dibin. Hatta d kartafa damanaha cinavka kesana be rayeka lekeri bine bu se heman. Kayda yamaçı bu. Ve deri hevan bir nekin lejam xubin misin kartafa demanaha d zedek rayeka lekeri ya demanaha zedek u cinavka kesandırı ve jbir nekin az çekiyorsa relax dibijin o bakım bana hevar lejam xunot bigrin burası ev gringe Havali Murat dırkste şey ceketi tamamsta bir şey acıban diye spas kim havali Murat gerek spas havali şirin çek de parça tamaşirken çıkıyor bari derece lekeri bir rengi haya değişim kişen rasta eş lekera eş değişim her düş dibim nazmanı devki de havalı emçi dibijin bi pranik de gotin değişim mesela lengemin değişir tamam şu an ve j bibin tamam biraz tane cinav kelime biminin na ev her do avajı tem bikaranı mesela hemen hun cinav kan ne binin tamam mı ev cinav kan jmara lazım bibin mesela em bejin le ev çima lemon denere ve le ev binere hemen ببورن internet kutuj berve yeki heval. Heval her davet çıparsi got ku mesela lingemen de eşer hasta yan lingemen de eşer ne? Ev pers hat kirin. Heval ev her du avaş ten bikaran. Le em nivisen xoda lingemen de eşer jbo em raya kavay bedest bixin raya mesela lingemen de eşer. Ne olsa lingemen de eşer. Zamanı devki de çede bejin lingemen değişe. De zamanı niviski de zevetir ve avayte bu karanın anim. Lingemen değişe. Ve avayte goten lingemen değişe. Yani her du avayan şu bir kartın. Ne kes tipa te bu kartın olsa değişe. Ev devki de bejin. Ev devki. Le rasta olsa da lingemen değişe de bejin. Mesela bu taybette aliye Şemna xevan dera dibêjin lingê min têşe. Wekî dengê têjê derkeve lê ev deyê. Hevana me besa vê kir me rayeka lêkêra birinê jî me bi dest xist. Ema ser
Lekereke pekati hevan. Lekera pekati lekera çekirini. Lekera çekirin. Ve derim disa breser ama ve şartiye es çey dikim. U leker ama gergühez hevan. Leker hem gergüheze hem jî pekatiye. Gergühez çiye? Megot lekerin ku breseri hildidin ew gergühezin. Mesela gava em hatin ser dema borî em ê zêdetir ser lekerin gergühez û negergühez em ê zêdetir bisekirin. Lê ev lekera çêkirin lekereke gergühez ji ber ku breseri hildide. Mesela ez çê dikim. Ez çê dikim. Ez em bêjim xwarinê çê dikim. Ez çayê çê dikim. Tu mesela çê dikî. Ew çê dike. Em çê dikin. Hûn çê dikin. Ew çê dikin. Evvela em rayeka vê lekerê em çawa bidest dixin. Mesela mamoste ve iki zede xandekarên xwe re nabêjin. Em çima nabêjin? Bi rastiyê jî nizanim. Lê divê em bibêjin hevana ji ber ku rayeka lêkeran tenê mirov lêkerên xwerû da nabîne. Lêkerên pêkhatî da jî bi vî awayî vê derê em ê çawa bibêjin. Mesela em ê rayeka lêkera çêkirinê ya deman ha em ê çawa bidest dixin. Lêkera me ya bingehîn hevana destê xwe de kirine. Çeya vê derê jî hefteya bê em ê li ser lêkerên ku bi pêşkiran pêk hatin em ê li ser wan bisekinin. Ev pêşkirên me yên lêkersaz hene. Pêşkirên lêkersaz. Em ê li ser wan bisekinin. Lê bi kurtiyê ez ê niha behsa ev ê bikim. Ev jî lêkereke pêk hatiye û bi pêşkira lêkersaz pêk hatiye. Ev çeya vê derê pêşkira lêkersaz e. Me ev avêt em bêjin tamam evalam. Em niha rayeka lêkera çêkirinê bi dest dixin. Li vê derê di çiye? Di qertefa dema niha cînavka kesandinê. Li vê derê ke jî me got rayeka lêkera çêkirinê ya dema niha. Ji ber ku binêrek çê kirin û çê. Lêker bi vî awayî pêk hatiye. Dîsa mesela tu çê dikî. Çê em ê çi bibêjin? Qertefa lekerin pêşkira lêkersaz çê me ev avêt tamam çê. Pişta di qertefa dema niha ê cînavka kesandinê ke jî li vê derê rayeka lêkerê. Li vê derê ise ew çê dike. Çê pêşkira lêkersaz ji qertefa vê derê di qertefa dema niha çê de ke me got cînavka çê ke rayeka lêkera çêkirinê ya dema niha e jî cînavka kesandinê. Em çê dikin, hûn çê dikin, ew çê dikin. Dîsa çê, di, in û ke. Lê li vê derê çar hêman derketin holê. Çima? Ji ber ku ev lêker pêk hatiye. Mesela vê vir de ji ber ku lêker xweriya sê hêman derketin holê. Li vê derê çar hêman derketin holê. Ev jî bi heman awayî hevano çê qertefa lêkersaz em bibêjin. Jî pêşkir ke rayeka lêkera çêkirinê ev vê jêrê jî bi heman awayî dîsa çê em bêjin ke biborin di li vê derê heye ke û em çê dikin hûn çê dikin ew çê dikin. Lê li vê derê di vir de jî bireserek veşartiye. İcara hevalna Mamoste rayeka çêkirinê dike. Rayeka çêkirinê ya dema niha hevano ke. Ke. Bes ke. Belê tenê ke. Li vê derê nava kevanakê de tenê ke. Ji ber ku em vir de em lêkera bingehînê esas dikirin. Lêkerên pêkhatî de hevalna heke em lêkerên pêkhatî yan jî lêkerên hevildanê em bixwazin rayeka wan ya dema niha bi dest bixin em hêmana dawî yani lêkera bingehînê esas dikirin. Li vê derê lêkera me ya bingehîn kirine. Eva vê derê me got pêşkira lêkersaz e wekî qertaf hevana. Em ê roja çarşemê li ser bisekinin. Piştî hevana em lêkereke ne gergihêz. Yani lêkerê me yên vê derê hevana hemû gergihêzin. Mesela lêkera em bêjin birin çêkirin. Ev lêkerên gergihêzin. Em lêkereke ne gergihêz mesela bikin. Evvel sayı dikkarî lêkereke ne gergihêz bibêjî. Lêkerên ku bi reserê hilnadin ew lêkerên ne gergihêzin. Mesela em bêjin çûn. Tamam. Lêkera çûnê ez ê divê dibim.
Lekera me hevano ve dere çune. Lekera me çune. Lekera me ve dere çun. Ew çun heye çun. Ew leker. Çun. İcar em li gorî kesan bikişînin ez diçim. Tu diçî. Tu diçî. Ew diçe. Em diçin. Hûn diçin. Ew diçin. Divir de bireser tune ye bala. Mesela ez diçim. Hûn ê bibêjin ez diçim malê. Li vê derê mal bireser e na. Mal cî ye. Yani ji ber ku bandora mirov li ser malê tune ye. Mesela hin heval dibêjin ez diçim malê, ez diçim dibistanê, li vê derê dibistan bireser nîne. Ji ber ku bandora mirov li ser bireserê tune ye. Ew wekî cî het li dişî wê derê yani. Em bêjin li vê derê hevalin me got lêkera çûnê lêkereke ne gerguhêze. İcar em rayeka lêkera çûnê ya deman ha em bi dest bixin. Em ê çawa bi dest bixin? Regeza me çi bû? Em pêşî qertefa deman ha di bi dest dixin. Nîşan didin me mesela di piştre cînavka kesandinê. Cînavkê me yên kesandinê hekê we vîdeoyê temaşe nekir bi hevalin. Tekez divê hûn temaşe bikin ji bo hûn jê fehm bikin. Li vê derê navberê çima çema ve çaxê rayeka lêkera çûnê ya deman ha dibe çi? Dibe çe. Ez vê jî nava kevanekê de binivîsim hevalin. Rayeka lêkera çûnê ya deman ha çe ye. Belê. Tu diçî bi heman awayî di qertefa deman ha î cînavka kesandinê çe jî rayeka lêkera çûnê ya deman ha. Li vê derê dîsa di ew diçe ji bo kesê siye. Kesê siyan hevalin li vê derê cînavka kesandinê e digire. Dîsa li vê derê çeya vê derê rayeka lêkera çûnê ya deman ha di jî qertefa deman ha. Ev jî bi heman awayî di çi in. Ev jî bi heman awayî hevalin. Ew diçin, em diçin, hûn diçin, ew diçin. Heta em vê derê jî kiviş bikin. Di, in, çe. Di qertefa deman ha, in cînavka kesandinê, çe jî rayeka lêkera çûnê ya deman ha. Ez diçim malê, tu diçî malê, ew diçe malê. Yani ez diçim kar, tu diçî kar. Mirov dikare wisa dirêj bike. Piştî vê yekîm hekê heval merak dikin bêjin lêkereke cuda merak dikin ew lêker em çawa bikartînin dikarin pirs bikin. Hevalê cisîm xwarin mînaktaye. Evet. Ji bilî wî Ji bo xwarinê çi dibêje? tiştek bes xwarin mînak didin. Kî diçe jî binivîsin. Kî diçe jî binivîsin. Kê Hekê diçe? wira dipirse dibêje. Çawa? Kî diçe ew jî binivîsin dibêje. Ez diçim. Nasıl? Ez diçim. Ez diçim, tu diçî, ew diçe. Belê. Em diçin, hûn diçin, ew diçin. Belê. Navkê kesene şu kadar. Belê li vê derê me rêz kiriye yani bi vê awayî. Vekî dinî yani tiştekî cuda dibêje. Yani me got hevano li vê derê ji xwe lêkera me lêkereke ne gerguhêze bi cînavkên xwerî û ez tu ew em hûn ew ê têkişandin. Yani ji bilî vê yekî ji xwe nayênivîsin yani bi vê awayî. Em bêjin dema borî da ji xwe ez çûm tu çûyî ew çû em ê demin pêş ser wê jî bisekinin. Hevalo bi kirtahî ez eveke din jî nîşana we bidim em ê cer neyîniya vê demê ew bikin. Li vê derê mesela em bêjin heval got xwarin ne? Em rayeka lêkera xwarinê em bi dest bixin. Lêkera xwarinê lêkereke gerguhêz e. Em lê binêrin ka rayeka wê ya deman ha çi ye. Mesela lêkera me li vê derê xwarin e. Lêkera me hevalno xwarin e. Li vê derê em li gorî kesan em bikişînin Xwarin gergoyz ama gerguhêz e. Ji ber ku bi reserê hêl dide. Mesela evet. o ez bireser ew ez. Mesela ez dixwim. Tu dixwî. Em ê nalê binêrin ew dixwe. Em ê rayeka wê ya deman ha bi dest bixin. Em dixwin. Hûn dixwin. Ew dixwin. Li
Ve deri heval ama rayka ve deman ham çab dest bixin ve deri breserek ve şatiye. Jibo em breserek peyda bikin yani em bizanin kar lekere gergüheze ya ne gergüheze em jibo tiştan pirsa çi jibo kesan jî pirsa kê dikin. Mesela ez dixwim tu çi dixwî? Ez em bêjin zebeş dixwim. Ne? Ez zebeş dixwim. Ve deri breserek ve şartı heye dîsa ji ber ku cîtine me nenivîsî tu zebeş dixwî ew zebeş dixwe em zebeş dixwin hûn zebeş dixwin ew zebeş dixwin. Eger em vê rayeka lekêra xwarinê ya deman hem bi dest bixin ew me got di qertefa deman ha binêrin. Yani rêbaz pir hêsane. Di qertefa deman ha pişt em tên dawiya lekêrê. Yani ji bo hêsano ve ez dibêjim em tên dawiya hêkê lekêrê. Pişt em ê cînavke kesandinê peyda dikin binêrin navberê de xwe ma. Ve çaxî rayeka lekêrê ya xwarinê hêvanan ya deman ha xwe ye. Yani xwe. Xe û we. Xwe. Rayeka lekêra xwarinê ya deman ha xwe ye. Di dîsa li vê de tu dixwî di qertefa deman ha î cînavke kesandinê xwe dîsa rayeka lekêrî ev jî ew dixwe di qertefa deman ha e cînavke kesandinê xwe li vê derê dîsa rayeka lekêra xwarinê ya deman ha em dixwin hêvanan di qertefa deman ha in cînavke kesandinê xwe rayeka lekêra xwarinê ya deman ha dixwin ev jî bi heman awayîn. Ve li vê derê lekêra xwarinê lekêrekê xwariye binêrin sê hêman jê derket û li gorî qaîdeyê em çûn. Lê lekêra pêkhatî de wisa nebû. Îcar hevala qertefa deman ha me got me ew nîşanda ez van navên lekêran jê bibim ez ê tiştekî din binivîsim. Ew me besa ew kir me heta niha me hevokên xwe gişk erînî çêkir. Belê. Li gorî deman ha me erînî çêkir. Îcar divê em vê neyînî bikin. Yani ji ber ku em jiyanê de em her tiştî erînî nabêjin ne? Mesela em bêjin hin kes tiştekî dixwin hin kes naxwin. Em bêjin hin kes tiştekî dibêjin hin kes tiştekî nabêjin. Anvî demê naxwin. Belê. Yani tek guhartin îcar em ev em ê niha vê demê çi bikin? Em ê neyînî bikin. Neyînî. Em ê ça bikin? Em ê wiha binivîsin. Qertefa neyîniyê ya deman ha çi ye? Naye. Qertefa neyîniyê ya deman ha niha qertefa neyîniyê ya deman niha hevano naye. Em wê ça bikartînin. Mesela lekêra me di vê derê me got lekêra çûnî lekêreke ne gergêze pir hêsane em wiha neyînî dikin. Em qertefa deman niha jê davêjin temam hevala. Em qertefa deman niha diyê jê davêjin em çi dikin? Em ê nayê bixin şûna wê û neyînî bikin. Pir hêsane. Me di jê bir em niha naya xwe bi cî bikin di vê derê. Mesela ez diçim erînî bû ez naçim. Binêrin me qertefa deman niha jê avêt me qertefa neyîniyê ya deman niha na anî xiste şûna. Mesela tu naçî ew naçe em naçin hûn naçin ew naçin. Me çi kirê hêvanan me qertefa deman niha me di jê avêt me qertefa neyîniyê ya deman niha anî xiste şûna wê di vê awayî me neyînî kir. Binêrin li vê derê mesela ez dixwim erînî em ê çi bikin? Em ê diyê jê bavêjin di hûn vê ji bîrî nekin hêvanan. Bi rastî ez vê dixwazim dema ku hûn bi kesekî re diaxivin divê hûn pir hêvan bikarin besa van tiştan bikin. Yani tiştê ku herî zêde ez dixwazim. Mesela Kurdek li cem kesekî divê bikare
em bejin dema niha pênase bike. Tamam hevalno. Ji ber vê yekê heta ez biçekî bidim alî mesela hûn dikarin vê not bigirin. Yani not li cem xwe bigirin hevalno. Wêne nekişînin. Tamam wêneyên wê nekişînin. Li cem xwe not bigirin ji bo bîra we neçe. Li vê derê lêkera me me got xwarin e me qertefa dema niha jî avêt em ê tenê nayê bînin. نابر هوار مدن نقاشه که دبیجن زبش ام دبیجن زبش ناخم ام دبیجن ام زبش ناخم تاوان هی آنتونه از زبشی Dewan heye. Ez ji ber ku dema niha da girde xwerû bi ser ditewe. Ew rast dibêje. Mesela ez zebeşê dixwim. Tu zebeşê dixwî me gava din me negot ew heval rast dibêjin. Dewan heye hevalno divê em bi serê dema niha da bitewînin. Yani heta deqeyekî هوالکی دبیجه ام سرحدی گرید بکار نینن وی تاوانی همه که خوبهایی دیگه Belê na zebeş nêre yan me ye? Em çawa bikartînin zebeş? زبشا سور نه Lê mesela alî serhedê nêre? Tabii zebeşê me mesela zebeşê. Yani ke nabijin zebeşa me. Yani zebeş zebeşî bîne dibêjin mesela zebe. Heta serhedê nabijin zebeş jî zeveş dibêjin. زبش V'yê bikartînin. Vê derê cîgwarîna dengan heye dibêjin zeveş. V. Ev alî serhedê B û V bi rastî hev diguhere. Lê bi piranî. Mesela me bibêjin ez zebeşî dixwim. Tu zebeşî dixwî. Yani em divê em wisa bitewînin. Ew zebeşî dixwe. Divê em bi serê jî bitewînin. Lê ji ber ku navdêrên nêr natewin min gava din binêre ez jî ji serhedê me min jî netewa. Ji ber ku em wisa hîne. Yani tewanga navdêrên nêr bi rastî têk çûye em ji nû ve dixwazin zindî bikin. Mesela divê em bibêjin ez zebeşî dixwim, tu zebeşî dixwî, ew zebeşî dixwe. Çawa ku em dibêjin ez pirtûkê dixwînim, tu pirtûkê dixwînî binêre em ditewînin ne? Li vê derê pirtûk bi ser e dema niha da bi ser ditewin. Ew heval rast bêje. Heval em ê caran ser qertefa neyîniyên nayê me ev erenê û ez dixwim tu dixwî ew dixwe. Îcar me neyînî kir ez naxwim tu naxwî ew naxwe. Me çawa neyînî kir me qertefa neyîniyê ya dema niha anî xiste şûna qertefa diyê. Li vê derê jî heman awayî hevanim. Lê li vê derê cudahiyek heye bi taybetî ez dixwazim ji we re bibêjim. Hevalim دما قطعه دما ها جیبن belê چه ناکن niha lêkerên ku bi pêşkiran pêk hatine hevano hekem neyînî bikin binêre lê pêşî em behsa erêniya vê bikin. Niha lêkerên ku bi pêşkiran pêk hatine hekem bala walê be mesela ez çê dikim. Lê lêkerên em bêjin xwerû da mesela ez dixwim di tê pêşiyê lê li vê derê ketiye navbera pêşkir û lêkera bingehîn. Ev balkêş e. Heta ez ê qasekî din mînakeke din jî bidim ji bo baştir were fêm kirin. Min ser vê کاری وی هبو که دوباره بکی کتیا نابرا li vê derê qertefa dema niha mesela lêkerên xwerû da tê pêşiyê. Ez dixwim tu dixwî ew dixwe. Tamam erênî. Lêkerên ku bi pêşkiran pêk hatine dikeve navbera pêşkir û lêkera bingehîn. Mesela me got lêkera me lêkera çêkirinê ye kirin lêkera bingehîn e çê jî pêşkira lêkersaz e. Di jî dikeve navbera her duyan. Îcar hekem neyînî bikin em çi dikin em vê diyê jê dibin. Tamam. Em diya navberê dibin. Em çi dikin em qertefa neyînî dixin şûna qertefa dema niha. Mesela mesela em vê lêkerê em neyînî bikin em ê çawa bikin em ê wiha bikin. Ez çê nakim. Yani em qertefa neyîniyê nayînin serê evê lêkerê. Em nabêjin ez naçêkim. Hin here wisa dibêjin. Mesela dibêjin ez narazim. Em ê qasekî din ez ê lêkerê razane bi taybetî ji bo vê nîşan bidim. Mesela ez çê nakim, tu çê nakî, ew çê nake, em çê nakin, hûn çê nakin, ew çê
nakin. Demek ku em neyini bikin em vî awayî. Ez varim vê derê em lêkera razanê bikarbînin. Ev jî lêkereke pêk hatiye. Em pêşê erênî bikin ez radizêm. Tu radizê ew ez radizêm tu razî ew radizê em radizên hûn radizên ew radizên ew radizên ev lêkereke pêk hatiye valla Radizîn. Radizîn. tu radizeyî divê çêbe mesela tu radizeyî ji bo kesê sêyem lê zimanê ew ê de zimanê devkî de jî zimanê nivîskî de ji wisa jî bikarin aynen. Tu radizê lê tu radizeyî divê wisa biya. Ew radizê em radizên hûn radizên. Îcar ev heval me got dîsa raya vê derê me got çi ye? Pêşkira lêkersaz. Di li vê derê qertefa dema niha di vir de hevalno binêrin me tenê maye em ê ji vê re bibêjin cînavka kesandinê lê vê derê im heye im. Yani ez radizê im divê bibiya lê wisa dijwar dibe. Mesela formüleke din jî mirov dikare bibêje ez radizê yim divê bibiya lê wisa jî nebiye çi biye? Otomat vî awayî biye ji bo ziman xwe sivik bike. Lê di eslê xwe de im yani ê jî divê vê derê hebiya. Lê tune wisa nayê bikaranîn em vî awayî bikartînin. Lê bizanin ku ev im e. Yani cînavka kesan bire. Mesela tu radizeyî dîsa ra pêşkira lêkersaz di qertefa dema niha evan Kem pirsa rayeka lêkera razana ya dema niha bikin em ê çi bibêjin? Vesey. Zê ye. Zê. Rayeka lêkera razana ya dema niha zê ye. Tu radizeyî î li vê derê cînavka kesanîn e ya jî tîpa pevgiredan e. Az yemin de zer. Min te xwar. Em ser vê bisekinin mesela ya ew radizê ra me got pêşkira lêkersaz di qertefa dema niha zê li gorî qaîdeyê divê çi biye evana ew radizê ye. Em vê bixin navek kevanekî li gorî qaîdeyê divê wiha biya ew radizê ye lê Kurd wisa bikar nayînin dibêjin ew radizê lê ev ye divê li vê derê hebiya. Yani ew radizê ye ji bo kesê sêyem. Em radizên hûn radizên ew radizên dîsa ra pêşkira lêkersaz di qertefa dema niha zê rayeka lêkera razanê ne hevalan li vê derê jî dîsa ineke veşartî heye. Cînavka kesandine tamam. In. Dîsa hûn radizên ew radizên ew jî wekî vê. Îcar em vê neyînî bikin hevalna binêrin niha cînavkên ku bi pêşkiran pêk hatine em vê ji bîr nekin. Cînavkên ku bi pêşkiran pêk hatine bibarin ez jî dibêjim cînavk lêker. Lêkerên ku bi pêşkiran ya jî bi pêşkirên lêkersaz pêk hatine qertefa dema niha û yan jî ekem neyînî bikarbînin qertefa neyîniyê dikeve navbera pêşkira lêkersaz û lêkera bingehîn. Mesela hekem neyînî bikin em ê çawa bikin ev erêniye ez radizêm em ê dê jê bavêjin Ranaz. bere dê bibe ranazêm vî awayî em ê lêkera xwe neyînî bikin. Mesela em dêyê nayînin serê ew ê li gorî qaîdeyê em nabêjin ez narazêm yani em nayê li vê derê nanivîsin. Em dixin navbera pêşkir û lêkerê. Ez ranazêm. Tu ranazê. Ew ranazê. Em ranazêm. Hûn ranazên. Ew ranazên. Vî awayî me neyînî kir. Hevana ez xwazim hûn vê jî li cem xwe not bigirin. Bi taybetî divê hûn vê ji bîr nekin.
ji bo demên pêşên derbasî dema boriya têdayî bûn yan ji demên din bûn tekez divê ev not li cem we hebe. Di dema niha da tamam hevalno di dema niha da di dema bê da û di dema bêya nêzik da lêker li gorî kirdeyê tê kişandin. Yani çi dibe bila ben lêker li gorî kirdeyê tê kişandin. Em bêjin bireser yekjimar ve jî yan jî pirjimar ve ferq nake dîsa li gorî kirdeyê tê kişandin. Kirde çi ye? Yek û kar dike ez tu ew em hûn ew. Mesela li vê derê ew radizê em bêjin zozan radizê yan jî reşat radizê. Em bêjin dilşa radizê baran radizê. Yani ew em tim cînavkan bikartînin lê em jiyanê de mirovan jî dibêjin ne? Yan jî em bêjin pişîk radizê. Ne küçük radizê çivîk em bêjin çûk radizên teyr radizên mesela. Em dikarin bi wê awayî bikarbînin. Me heta niha me dema besa dema niha kir. Îcar ferqa dema niha û dema fireh çi ye? Ferqeke wisa tune ye hevalno. Yani di rastiyê de dema niha di heman demê de wekî dema fireh jî tê bikaran. Mesela çawa em bibêjin? Ekem besa dema fireh bikin, ev bi hin hokeran derdkeve holê lê heta hoker jî hewce nake. Mesela gavak em bibêjin ez diçim kar, yan jî em bibêjin ez dixebitim. Mesela tu çi dikî ez dixebitim, tu çawayê tu çi dikî binêre tu çi dikî ez dixebitim. Tê wê watayê ku ez her tim dixebitim. Yani ez xebatkarim. Yan jî mesela em bêjin em yekê gulanê pîroz dikin. Ne? Em yekî gulanê cejna karkeran em pîroz dikin. Em pîroz dikin. Yani tiştê rûteyel hevalno tiştên wisa mirov pîroz dike mirov dema fireh de bikartîne ew jî bi xwe dibe dema niha. Yani ferqeke wisa zêde tune ye. Mesela em bibêjin di dema niha da em hokeran bikarbînin em ê çi bibêjin? Mesela em ê bêjin vaye vaye ez hatim. Ya derece havalı bir canım. Anne derse gidin an. Na xelas dibe. Erê. Hindik mi evvel hindik mi? Böyle kurtek zil çay xavda ne? Bele bele. Mesela vaye ez hatim ev dema niha ye. Lê mesela em wiha bibêjin ez carnan em bêjin bi hevalên xwe re diçim ku diçim sînemayê. Yani barîkaliya hokeran jî hevalno em dema fireh dikarin destnîşan bikin. Lê dema niha û dema fireh hema bêjin nêzî hebe. Mesela ez carnan bi hevalên xwe re diçim sînemayê. Yan jî ez her gav werzîşê dikim. Ev jî barîkaliya hokera her gavê. Mesela her gav. Ez her gav werzîşê dikim. Wekî din hevalno ji bo dema niha û dema fireh me ew kir, me tiştek bîr nekir biwerim. Wekî din heval tiştek dibêjin? Na havalı cesim de becem. La tevlihe ne be? Minte derse gidin an. Şu an kaliya. Dama fireh. Dama fireh geniş zamanı. Geniş zamanı. Mesela İngilizce dibêjin, mesela dibêjin I love you ne? Ev simple present tense çelbe. Li gorî ama mesela ez ji te hez dikim. Ez ji pirtûkan hez dikim. Hem mesela gavek em bêje ez ji pirtûkan hez dikim, ev dema fireh he. Wekî dibe simple present tense ev. Mesela ez zêde İngilizce nizanim. Ne hatta bir ama minak wê de bidim. Ji bo İngilizce min bigota em dev jê berdim bi Kurdî em bibêjin. Mesela ez werzîşê dikim. Ev tê wate dema fireh. Tamam. Lê ez niha em bêjin ez niha werzîşê dikim. Ez niha werzîşê gavak em ez niha werzîşê dikim. A niha hevalno. Ev tê wate dema niha. Ev nabe dema fireh. Lê
ez her tim werzişê dikim ev dibe dema firê. Yani farkeke wisa mezin tune. Yani em dikarin bibêjin ku hevalin Warziş spor bu. werziş spor e. Ji bo dema niha hokerên wekî niha a niha vaye. Min ji bo mînakdan ji bo dema firê jî hevalin wekî hokerên tim her tim em bibêjin carinan hin caran em bikartînin. Wekî vê mesela ez niha werzişê dikim a niha ev dema niha ye bi alîkarî hokerê. Lê gava em bêjin ez naxwim ev dema niha ye. Yani jî ez zebeş naxwim ez qet zebeş naxwim. Mesela ev jî dema firê he. Ez qet zebeş naxwim mesela. Dema firê tê jî yani ne wisa yani pê wa tê. Vê awe. Saeteke me çi bû? Pisi dekame. Mamoste sinema kurdiye? Sinema İngilizce, bi İngilizce. Bu Kurdî çi ye? Sinemaya. Sinemaya. Valla ki çi derxiste be ew navî bikartîne. Mesela Zanim ku tiyatro şanoyên de sinema. sinema her sinemaya. Yani her derê dünyaya hema bibêje gelek kes peyva sinemaya bikartîne. Ve çaxî em çi bikin? Em da bidawî bikin. Heke pirsên hevala tune be. Tişek nabêje ne? Na. Tamam hevala. Havali saydoloji no hat. Evvel saydoloji nu hat. Em slavên xwe ji were dişînim hevalan spas ji bo tevlîbûna we. Heval roja çarşemê em dîsa devam bikin. Çarşem û pênşemê em bi mijarên nû dîsa devam bikin. Ez hêvî dikim ku ev ders yani ji bo we kêrhatîne. Ji kerema xwe hevalan ji bîr jî nekin weşanê li derdora par ve bikin û bikin ku bila haya hevalên we jî hebe. Hatta roja çarşemê bimînin xweşiyê de êvar baş. Eyvallah baş mamoste.